Partiya Komariya gel CHP li Diyarbekirê namzetê xwe herî bihêz li gurva nîşandane Sezgin Tanrıkolu parlamenterê CHP İstanbul'a du heyama ku li İstanbulê lê CHP jî îdiayeke wê heye ku li Diyarbekirê jî qenebê parlamenterekê derxîne Sezgin Tanrıkolu li gorî encamên hilbijartinê 2018 CHP an Partiya Komariya gel li Diyarbekirê derdorê 21,000 deng wergirtibûn. 12 kursi hene tenê Diyarbekirê ji van nehyên HDP ne sê jî yên AK Partiyê ne gelo Sezgin Tanrıkolu dê wî kursî bi dest bixe yan na helbet ev tê merakin lê berê 21,000 deng ji bo wî têrê nake ku bibe parlamenter herî kêm 6,000 zêdetir divê deng werbigire Sezgin Tanrıkolu. Belê em vegerin mêhvanê xwe mêhvanê me jî Birêz Alaeddin Arasa hûn xêr hatin. Endamê Meclisa Partiya Sosyalîst a Kurdistanê PSK hûn xêr hatin. Sağ ol, malava babi, herebin. Niha hilbijartinên Tirkiye lewra du hilbijartin bi hev re dêbîne kirin wekî ya 2018 her alî ji aliyê xwe ve gelekî krîtîk dinirxîne hem aliyê muxalefetê hem jî aliyê opozisyonê. Ji aliyê Kurda ve divê çawa bê nirxandin. Bi taybetî hûnekî Partiya Sosyalîst a Kurdistanê van hilbijartinên Tirkiye bi çavê Kurda yani ku li taxa Kurda çadaya Kurda da çawa tên xwendin hûn çawa dibînin. Belê spas bo Rêveberiya Kurdistan 24 û ji bo hemû temeşevanê Kurdistan 24. Mala ava. Ji bo Kurda hilbijartinek zor e. Ji bo partiya me jî hilbijartinek zor e. Em di vê hilbijartinê de wek ser navê partiyê namzetê me tune ye nava îtifaqê de. Lê em ji bo me pirsgirêk ew bû ge em daxwazê Kurda bîne ziman protokolek îtifaqê de me îmze kiriye ew bo me girîng bûn. Parlamenterî heba belkî baştir bû ama parlamentî tune jî ne problem ji bo me ne pirsgirêk e. Kurd çawa dinirxînin vê hilbijartinê yani namzetê we tune lê hûn ê destekê bidin piştgiriya Partiya Çepêkeskan bikin ji xwe îtifaqa me bu an rê dedekader e û Partiya Komünîsta Kurdistanê heye yani şeşhet hêz bi hev re Kurd û Kurdistanê rast e yani ew itifaqa azadî û demokrasî ye navê me ji ber wê hewî jî em ê piştgiriyê bidine Partiya Çepakes hilbijartinê Tirkiyeyê û bawer dikim me berî wextek nêzik jî eşkere kir ji bo serokkomarî jî em ê piştgiriya Kılıçdaroğlu bikin. Ji ber çem piştgiriya Kılıçdaroğlu dikin ger em li hemberî sîstemek zordestî bin ki îro Partiya AK Partî binavê wê dibe Partiya AK ev sîstem ne sîstemek demokratîk e. Ji bo em vê sîstemê biguherin em mecbûrin rayê xwe nedine wan. Me ne dawan em ê çawa bikin rayê xwe gerek em bidin muhalefetê muhalefet bê şûna wan. Muhalefet bê şûna wa ji bo Kurda dê çi biguhere? Ji bo Kurda tiştekî biguhere berbiçav ez nabînim. Lê ihtimal ew kî nerim bibe atmosfer nerim bibe. Evet demokrat evet navberek demokratîk hebe sîstemek demokratîk hebe Kurd di vê sîstemê de dikaribin xwe bîne ziman îfade bikine yani. Tam di vê noktayê de vê xalê de aliyên desthilatdarî AK Partî jî dibêjin ku me pêşiya ew red û înkara Kurdan me girt me gelek xizmet kirin me pêşiya ziman vekirin yani hinek sûz û vadên wan bi vî rengî hene dibêje ji bo berdewamiya vê îstikrarê em dixwazin ku Kurd jî destekê bidin me. Lê helbet beşekê Kurdan nava AK Partiyê de ne beşekê êdin hene bi vî rengî hûn çawa dinirxînin. Yani mesela dema AK Partiyê jî hatî bûyê desthilatdar çend salekê ji aliyê Kurdan ve jî wisa baş dihate xwendin. CHP vê baweriye didi ku Kurd piştgiriye bikin. Yani yan tifaqek girêbestek navbera we de heye li piş perdê tiştê ku hûn ber kamera nebêjin tiştek din heye mi? Belê, bi rastî navîna me û CHP de ew tune ye. Têkiliyê me bu an protokolek ya jî tune ye. AKP belê wextek nû hat ser hukûm tiştê baş kirin. Rast e zimanê Kurdî televizyon radya Kurdî evana tiştê başin üniversitede beşa zimanê Kurdî lê di pêrê gav bi gav ana bi şûn de stendin. Yani gava bi MHP re bu şîrîkê hev yani ittifaq bi hev re çêkirin ev destkeftiyê Kurdan giş yek bi yek kêm kirin. Nehêştin Kurd xwe îfade bikin.
Daha hûn wekî siyasetmedarek Partî Sosyalîstê Kurdistanê Belê. ji bo Kurda Belê. daxwazên we ji hevpeymana millet çi ne? Hûn dikarin wisa madde bêjin. Belê, belê. Yek statûyekê hûn dixwazin ji bo Belê. Kurdan. Belê. Ez bêjim Belê. kê masî yani tiştê em ne bernama partiya me ne. Lê em mecburin hinek tiştê niha lezgînî çi be em wana bîne ziman. Belê. Yek jî em dibêjin bira zimanê Kurdî bibe zimanê fermî yani resmî. Belê. Ya tu da zimanê Kurdî ji hêlîna zarok hêlîna ew de dest pê bik heta üniversite bi Kurdî be. Ev perwerdeyî bi Kurdî be. Belê. Ya tu da statûyek bo me Kurda hebe. Belê. Ev navê partiya me Kurdistan ji ber navê partiya me Kurdistan heqê me de doz vekirin. Evî me Kazagonê da heqê me doz vekirin. Em zanim yekengî bêne girtin. Nahêlin em xwe tev bidin. Ji ber vê hevî jî em dixwazin Kurd bi navê Kurdî, bi navê Kurdistanî partiya xwe karibin ava bikin. Belê. Yani xebatê xwe siyasî Xebatê xwe birêve eşker didin. bikin. Adı da rêveberî Kurda yê berê yê hatine da kirin yani yê hatine kuştin. Evana em mezere wan ne diyare. Belê wekî Bak Şeyh Şeyh Said Rıza Efendi wek em bêjin Seyid Seyid Rıza. Rıza em û bêjin hevalên wan. Cibran Halid Bege Bege Cibrî. Cibrî. Evan Kurdê xuya dikin evana jî o hevalê wan jî ne ew tenê jî. Mezele hevalê wan jî. Saîdê Kurdî jî evî. Belê. Ew jî ne diyare. Mala Saîdê Kurdî Belê evana em dibêjin bira Kurd ji xênî vê hawî jî sistemê de karibin xwe îfade bikin yani. Belê. Nikaribin xwe îfade bikin ez ê çi bikim? Protokola kim me bi partiya çep û keska çê kiriye ev e ji xwe yani. Kêmasî em dibêjin o heçê navê bajarê Kurdistanê gund û navçeyê Kurdistanê navê berê bêne. Belê. Navên wayên Kurdî lê bêne vegerin. Bêne guhertin. Yani bi kurtasî bana zikarim bêjime ama 10-12 xal hene. Evana me berê belavokek ji bela kiri me gotiye em van dixwaz. Em dibêjin heçê girtiyê siyasî di hepsê de evana giş bêne berdan. Belê. Bê şert we. Niha ji aliyekê din ve jî hevpeymana millet dibêje em ê dîsa pergala rêveberiya Tirkiye biguherînin ew dibêjin ku vê mesela takekesiyê ya îdara Tirkiye em ê biguherîn em ê vegerin parlamentoyê. Lê em ji aliyekê ve jî dinêrin derdorê 100 salaya li parlamentoyê mesela Kurd nehatiye çareserkirin. Li gorî we di 2023 de di parlamentoyê de dema ku sistem dîsa vegeriya parlamenteriyê mesela Kurd de bête safî kirin çareserkirin û ya din jî tenê ne aliyek dê parlamentoyê de bi gelek alî dê parlamentoyê de bin biya we merheleyeke çawa li pêşiya vê pirseye. Ew destme Kurda de ye. Yek jî. Adı da ev ne hêsane. Tişek wa rahetî dest nakeve. Yani bê parlamento berpirsê Kurda Kurda temsil dikin di parlamentoyê doza Kurd û Kurdistaniyê neynin ziman van daxwazê xwe li parlamento eşkere nebêjin evê çav safî bibe? Safî nabe eva. Ji ber wê hawî jî gerek em Kurd xwe bikine yek tifaqek nava Kurda de hebe. Yani Kurd ki yani? Kurdê welatperwer. Belê. Kurdê yani hemû Kurd Hizbê Kurda em dixwazin Partî Kurda hemû bibine yek. Yani tifaqek nabî navan çê bibe. Ne şertek bibine partiyek. Bibine tifaqekê navxwe de çêkin. Ji bo van şertêk niha me got 10-12 xalek hene yani em bêjin zimanê Kurdî bibe zimanê fermî zimanê perwerdeyî Kurdî. Belê. Ew xalê me got. Ew xalê din erê niha me got. Ji bo wana gerek Kurd xwe bikine yek. Hêzek hebe. Hêza me tune be em jevdû belawela bin em di parlamentoyê de nikarin serkevin. Belê. Ji bo ku ew hêz çê be ew hêza Kurda ya partiyên Kurda çê bibe. Çi kêmasî hene? Em dibînin mesela li Amedê li Diyarbekirê gelek cara civînan çê dikin li belê hindek şo dîsa derveyê wan tifaqa dimînin. Yani çi astengî hene li gor we? Gerek Kurd fedakarî bikin. Her yekî gavekê Her partî fedakarî bikin. Bê fedakarî nabe ev iş nare serî. Yani li hev hatin tu zanîn du alî dijminê hevdû li hevdû tên ya yekî nabe yani. Her yek gavekê paşda dabe. Her gavekê tabê ber wê digên nedû. Kurd jî Partiya Kurda jî gerek ava bikin. İdî bira Kurd
hevdu rehne nekin. Bes hevdu ra bejne hain û bejne... ew tamam rasta hepsi baş. xayintî falan rasta bila ew neyê gotin lê rexnekirin jî mafekê Kurda Na na rehne biyavi yani. Belê rast Rehne biyavi bile neye kirin. Rehne demokratik siyasi gerek bene kirin ki em pej de herine. belê Ew rexnetine bine pej de jî naçin wê çare. Ama rexneyê bêjin tu ajane, tu nizam xwe firoşe, nizam îxyanetê dike wana bana îdî nav Kurda de bire rabin. Ev Kurd ji hevdû re evên peyvê ji hevdû re nekin bes. belê belê Hevdû neyeşînin yani. Em Kurd hevdû neyeşînin. Xwezî ew daxwaza Daxwaza me ev e Kurd hevdû neyeşînin. belê Eger hevdû neyeşînin em karin bi serkevin. belê Serkeftin dest me de ye. yani aliyê partiya çapa kes dibe ya dibe mifte destê me de ye Belê. Em jî dê mifte dest Kurda de ye. dest Kurda de ye Ne dest partiya me tenê de ye. Belê. Dest partiya Kurda gişa dest me Kurda de ye. Eger Kurd ve yani ne şartı parlamenterizmi? Mesela bizim İngiltere kraliyeti, lelro demokrasiye. belê Yani parlamento tane demokrasiye nayne bes. Yani vakta tu amade be, tu xurt be, tu daxwazê xwe bîne ziman û peywan daxwazê xwe bisekine, ew ê şaxê daxwazê te bicî. me got gavadin Komara Tirkiye 100 sal vê temam dibe 100 saleke nû Belê. li pêşiya Kurda ye Belê. hûn divê baweriyê de ne ku 100 sala nû em bêjin mafên Kurda bêne dayîn rêwrêbazên demokrasiyê bêne cîbicî kirin ev tiştê ku we gotine yani 100 saleke dîsa em bêjin beşekê wê dîsa bi şer û alozî û bi vî rengî yan hûn çawa dixwînin bi taybetî vê 100 sala nû ya pêşiya Tirkiye Bi taybetî û Kurda. 100 sal evet dirêje 100 sala pêş. Lê di wextek nêzî di van tişana zor şey dibin. Yani ev gerek em ne ev bin. Rastexîn bin. Rastexîn bin yani. Em ê sibe parlamento ve bu em yarın em ê bêjin em ê bi Kurdî pey bin. Evan ne rehat yani ne hesane. Ji beriya jî gerek ev zagon bêne guhertin. belê destur bêne guhertin. Ev destur bêne guhertin. Eca Kurd li bira xwe bikne yek di wan destûra de dikarin daxwazê xwe bînin ziman. yani muhatabek bi Muhatabek bu muhatap. Em Kurd em bêjin em partiya me em dibêjin em muhatabin. Kurd jî muhatabin. Ne şert jî destîradar me muhatap bigire. Me muhatap negir jî dikare ban gabana bavêjî. belê rast Yani bêje zimanê Kurdî kir zimanê fermî çi bivevî? Ha tam di vê xalê de ji xwe ez nexeled bim di xala deha ya destûra bingehîn ya makazagonê de Belê. xala deha dibêje tu kes ji ber ola xwe ji ber zimanê xwe ji ber nesebê xwe an ku neteweya xwe cuda nayê dîtin Belê. yani di xala dihê ya destûrê de maka kanûnê de ev heye rêjbendî de heye lê nayê cîbicî kirin de çawa bêne cîbicî kirin ev xalên bi vî rengî Ama halini dijî hene wê xala daha red dike. pêşî lê girtiye Ez pêşî lê digire nayê ji xenî wê evê jî ew mekazagonê de bê rijalî ki ev zagonê mesela em bê cezayê hene yê alî medenî hene dibê medenî hukuk Tirkî de bijêre dibêjin evana de halî gelek ne baş hene yani. Ew tişek zor e. Di mekazagonê dibêje ger di kanûna de zagona de ev tiştine bi kanûnê Ewropayî têne qebûl kirin şahî. Nakin Kanûnê Ewropayî de navê Partiya me Kurdistanê dibe gerek neye girtin dibe em heqê we de dozê vekin. Na doza me heye em nizanim çi bikin yani. Zor spas Birêz Alaaddin Aras endamê Meclisa Partiya Sosyalîst a Kurdistanê PSK mala wava. Ez spas dikim here mala wava be.